Dibê bera ya bila bextê min hebe û çavekî min tune be. Ez Qamişlo kirbe spî îja hûn bêjin. Çav ma tiştek ji çav şêrîntir tiştek ji çav heye tiştek heye xweş tiştek ji merov dinekinî û merov pê dibînê yani kêmanî tiştê nexweş dilê merov jê dixelînê û tiştê wek gula Berê mirov dê dihêlê ku merov xwe bavêje dê bihîtê. Ma ji çav pêwîstir di însan de heye. Bext li ku û çav li ku. Yani şans weke te got mesela ya nasîb belkî di emir hemûkî de carekê şansekî wî lêxî. Bes çav ber kêlî ku her gav lazim e heta mirinê jî çav tiştê xweş dixwaze. Ha yani ê tewlo ê tewlo ha ha bere çav hebe bere bext tune bê. Bere şans. Divê bera çavekî min tune be ha. Erê. Ew ew gava dibêje çavekî min tune bi yek. Yani ji xwe ji xwe rê hiştî gavek hiştî bera yek hebe. Erê. Bera bextê min hebe û çavekî min tune be. He. Yani bera şensê min hebû bera çavekî min tune be. Ka ber mamoste Terzîn Bawaran bibêje em zan. Bi zanê çawa ji xwe pend yan jî gotinê dapîra, gotinê bapîra yan jî metelok ji xwe xwedî wa nayêne xuyakirin kî çêkirine ji wê yekê jî folklor e ji beşek folklor tê hesêbkirî. Ez bawer dikim evê go benda penda berî vê te gotî û niha belkî xwedî wa yek bê. Wî bi xwe nivîsandiye. Belkî yek bi xwe bê. Got berê got bextê min reşa şansê min nîna gazin kir gelekî. Şansê qet çênebûya. Niha jî vêca bi xwedî ew şansê min hebe û bere çavekî min nebê. Mamoste got got çav gelekî biha ye. Ew şansê xwe digerê xuya bextê rastî reşa qirdeyî kora gazina dikê ev di eş xwe re kiriye. Ew nifir jê re belkî herî. Bes kes çavê xwe nade milyon şansa. Weke hevalê min gotî.